Cemawerê hêja û xweştivî, xelkê Duhoka rengîn, Behdîna ya xemla Kurdistanê, Zaxo, Amêdî, Akrê, xelkê me yê dilsoz li Şêxan, Berdereş, Sêmêl, hemû deverêt wa, malbatêt serbilindêt şehîda, xebatker û pêşmergêt qehreman, dayk û xwişkêt dilovan, gencêt me yêt xweragir û çeleng, hun li her cihekê Behdînan bin, Êvara we baş û bi xêr bên ser çava. Destpêkirina axiftinêt xwe silav û rêz û xoşewîstiya cenabê Serok Barzanî bo hewe hemya. Silav û rêz û viyan ji nîva dilê min û Birayê min Mesrûr bo we hemya. Gelek dilxweş im, gelek dilxweş im vê hêvariyê, ez vê gem û germ û guriyê, vê coş û hemasê li we dibînim. Çend şanaziyeka mezin e. Mirov di hizbekê de bît, ev heme dilsoz û wefadare hebin. Belê. Belê eve ye Behdîna. Eve ye partî. Eve ye çiyayê bilind yê her gav li pişt partî. Hun her bijîn, hun her hebin bo partî. Behdîna û partî, Behdîna û partî yek dil in, yek giyan in, yek deng in. Min hîç guman nîye roja yazdê 11 em hemî dê dastaneka diya serkeftinê bo Kurd û Kurdistanê û bo Partî Demokratî Kurdistan bi piştevaniya hewe înşeallah dê tomar keyn. Xweş tevî cemawer û xelkê me yê hêja û xweş tevî. Ez hewe dibînim, ez vê coş û xuruşê dibînim, êdî piştrast im ku wekî her car, wekî her car di mêjûyê de serkeftin her bû partiye bi hewl û quwetê Xwedê û piştevaniya hewe. Ez hewe dibînim, em hewe dibînîn êdî piştrast im. Ku milyoneka denga û zêdetir dê misoger bît bo Partî Demokratî Kurdistan. Min divêt ez vê pisyarê li we bikem. Hin çi dibêjin? Yek deng. Serkeftin. Serkeftin. Xwişk û birayê hêja. Behdîna warê xebat û têkoşînê ye. Berxwedan û qurbanîdan û qehremana ye. Kîj maleka Behdîna heye, çîrokeka pêşmergayetiyê ya ya têkoşerekê tê de nebît ku çekê berevaniya parastina Kurdistanê nihavêt bîte milê xwe. Kîj mala Behdîna heye ku daykeka dilovan tê de nebît, sebreka dirêj nekêşabît da ku rojekê kurê wî yê xebatker yê pêşmerge serbilind û serferaz vegerête ser axa xwe, axa xwe ya azad. Bi hezaran gencêt Behdîna dilê wan tijî xewn û hîvî bûne bo rojekê tê de welatê xwe azad û aram û serferaz bibînin. Jiyan û paşeroja xwe tê de ava bikin, xewnêt xwe bikene rastî wekî xelkê Behdînan serdariyê serdariyê welatê xwe bin, wekî xelkê dinyayê. Li vêrê li ser axa berxwedan û azadiyê serê xwe li ber giyanê paqija paqijê şehîda diçemînîn, rêz û silav bo malbat û kesêt kesûkarêt wayêt serbilind dihinêrîn. Silav. Li her kesê ku xebat kirbît da ku Kurdistanê li ser cayêt Behdîna û Kurdistanê û her û her ev alaye yê bilind bît, lêre ve em silavê bi wa hemiya tinêrîn. Xelkê xoşteviyê Behdîna. Dêroka partî û vê deverê ji êk nahêne cudakirin. Yekemîn liqa partî li vê deverê bûye. Yekemîn dastana Şorişa Eylûlê li vê deverê bûye. Dastana Zawîte bi fermandehiya rastewxwe ya Barzaniyê Nemir û bi xwîna bab û bapîrêt hewe hatiye tomarkirin. Yekemîn yek li yekemîn mefrezêt Şorişa Gulanê jî dîsan li vê deverê bûye. Kes neşêt behsê dîroka miletê me û qurbaniyêt gelê Kurdistanê biket, eger behsê qehremanî û dilsozî û xebata Behdînan neket. Ev rojî em neşên Kurdistanê biparêzîn eger piştevanî û dilsoziya hewe nebît bo partî û bo rêbaza Barzanî. Hewe. Xelkê welatparêzê Behdîna berî her kesekê yê îsbat kirî ku serkeftina partî ku serkeftina partî serkeftina Kurdistanê ye. Kilîla serkeftina partî jî Behdînan e. Behdîna sirra serkeftina partî ye û dê sirra serkeftina partî bîn be. Yazdê yazdê vê heyvê jî dîsa Behdîna dê serkêşiya serkeftinê partî bî. Dê serkêşiya milyoneka denga û zêdetir bît bo lîsta 275 a Partî Demokratî Kurdistan. Cemawerê hêja. Xelkê me yê xweştivî li Behdîna. Me gelek cara gotiye belê dîsa dê dubare keyneve. Ev hilbijardine bo çî bo Kurdistanê digiring in? Bo çi bo çi giring e partî serkevît? Bo çi giring e partî milyonek û zêdetir ji denga bînît? Bibîte hizba yekem li heme Iraqê. Sala 2005 Me jî li Kurdistanê digel xelkê Iraqê destûrê Iraqê pesend kir. Me got, Iraqa nû dê çêbît ku welatê me hemiya bît. Belê eve 20 sal çûn. Destûr nehate cîpînan. Şer û nearamî û malwêranî bi ser Iraqê de hatin. Mafê destûriyêt xelkê Kurdistanê hatine pêşêlkirin, federalî hate îhmalkirin. Me got, ev qonaxeka întiqalî ye, belê ew qonax jî derbas bû. Niho Iraq aram bûye. Êdî wext e û wext e û partî vê carê li Bexda dê hewl det dê kar ket bo bi cîh înana destûr û sîstemê federalî. Lewma Partî divêt bi hêz û şiyaneka meztir li Bexda bît. Wekî her car, hêz û hun hêz û şiyanêt mezinêt Parta Demokrata Kurdistan in. Hun dê weken, hun dê weken ku kandîdêt partî Digel yek milyon denga û zêdetir biçine Bexda, çunkî gerentiya bi destveînan û parastina mafê Kurdistanê partiye dikarît wê biketin. Partî ji roja ku li ser destê Barzaniyê Nemir hatiye damezrandin heta evro êk ji armancên mezin hebûye, ew jî gelê Kurdistanê bû. Hûn bûn. Hing amanca serkirdê Nemir Serok Barzaniyê Nemir bûn. Miletê me hun li welatê xwe azad û serferaz bijîn ev e bû dawakariya we. Xwe bo kes neçemînin û zordariyêş li kes neken. Partî lazim e bi seng biçîte Bexda. An ku Kurdistan û dengêt hewe dê bi seng çine Bexda. Ev e jî dê çawa bît? Dê we'dê me bît bo roja yazdey yazde û dengêt me dê pir bin. Ji sindoqê dengdanê û dengê xwe dê deyne lîsta 275 ya Partî Demokratî Kurdistan. Xwişk û birayê hêja cemawerê xweşteviyê Duhokê û Behdîna. Kanê çawa Kurdistan mala me hemiya ye, partî jî bê cudahî mala me hemiya ye. Çadira partî hinda berfire û bilind e cihê hemiya lê dibît. Partî mala heme netewe û ayîna ye. Partî mala misilmana ye, êzidiya ye, mesîhiya ye, kakeyiya ye, mala kurda, kild û aşûr, siryan, ermen, mala turkuman û ereba ye, mala her kesê ye ku sitem dîtibîtin. Barzaniyê mezin em fêr kirîn ku xizmetkarêt xelkê xwe bîn. Serok Barzanî jî em ê fêr kirî gelek şûl bikeyn û kêm biaxivîn. Partî Partî bo xizmeta xelkê hatiye damezrandin û ew ê partî bît xizmetkar e. Çunkî armanca me xizmeta xelkê me ye û welatê me ye. Me wextê bersivdana nehez û neyaran niye. Me nevêt xwe bînîne wi misteway. Me divêt kar û avedaniya Kurdistanê bersiva me bît bo nehezêt partî. Em em bersiva kes nadeyn çunkî xelkê Kurdistanê heqîqeta partî û ya wan dibînin. Bila ew bi xwe biaxivin. Em jî dê xizmeta hewe keyn. Dê welatê xwe ava keyn. Mezin dibêjin sed gotin gorî kiryarekê bin. Sed gotin gorî kiryarekê bin. Her li roja êkê ku partî bûye desthilat û hikûmraniya Kurdistanê wergirtî, Berdewam xizmet û avedaniya kirî, aramiya înay, Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serkirdayetiya partî her ji roja êkê û heta evro karwanekê dirêjê xizmetê û avedaniyê bi rê kiriye. Nûke jî Nûke jî ev karwanê berdewam e bi piştevaniya hewe dê ya berdewam bît û înşeallah dê geyne wan amanca yêt ku hewe xebat bû kirî, xizmet bû kirî û mandî bûy. Delîvê bidene min. Min divêt delîvê biden destxweşiyeka germ li birayê xwe yê hêja Kak Mesrûr Barzanî bikem. Wekî wekî Serokwezîrê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Serokwezîrê me ku serbarî hemû zehmet û Heme astengêt ku bihatiye dirustkirin û têne dirustkirin, karwanê xizmeta Kurdistanê yê berdewam bûye û em evro dibînîn roj bi roj her roj carekê hindek proja vediket, berdê binaxê hindek proja datnêtin, eve ye partî, eve ye xizmetkarê partî we çepleka germ bo serokwezîran. Li hemî ciha, di hemî wara de proje temam kirîne û encam didin. Hindî partî heye. Kar û xizmet û projeş dê her berdewam bin. Partî pênasa avedankirinê û şehada avedankirina Kurdistanê û êmina ya Kurdistanê ya li gelê Kurdistanê û ya li we wergirtî û dê berdewam bît wekî xizmetkarê we. Cemawerê xweştivî xelkê hêjayê Behdînan. Gelek gelek zext li Kurdistanê hate kirin da ku hewa û partî biçemînin. Lê em bi hêza hewa, em bi hêz û piştîvaniya hewa partî çiyaye û naçemîtin. Fermanberê me dewama xwe nehêla. Xizmeta xelkê xwe kir. Mamostayêt me berdewam berdewam da dewamê û dergehêt qutabxana û zankoya yek rojîş nehatine girtin. Pêşmerge û hêzêt me yêt êmnahiyê yêt asayîşê jî ji berî xurtir û germtir erkê xwe bi cîh îna. Eve eve cihê pêzanîn û supasî û destxweşiyê ye. We dilgermiyeke bo me, dilgermiyeke bo me wekî partî heta me ev cemawere hebî hês niye pê biwestît partî li meydanê bikete derê. Ev dilsoziye, ev dilsoziye hîç cara nahê telbîrkirin. Ev e îrada Kurdistaniyan e beramberî zordariyê û zêdegaviyê. Ev e belgeya bo dost û neyara ku ew gelê xwe li ber enfal û kîmyabaran û komelkujî girtî dê xwe li ber hemî zextêt wana jî girî. Lewma dibêjim hin hebin, hin hebin yê ev xelkê yê xweragir hebît qet naşkêt. Bo me ya xerîb nîye. Ku ew ê ku li hêz û baweriya partî ditirsin, tengav bibin ku dibînin partî piştevaniya hewe roj bi roj ya meztir dibît. Bawerbîn bi partî ya zêde dibît û pêgehê wê yê navxweyî û yê herêmî û yê nêvdewletî roj bi roj yê pêztir dibît. Cemawerê xweşteviyê Kurdistanê. Divêt em çi cara ewan qehremana ji bîr nekeyn, ewêt xwîna xwe darê azadiyê û serferaziyê av day û em gehandîne evro. Herwesa, herwesa, herwesa keda pêşmerga û xemê xelkêt Kurdistanê ji bîr nekeyn ku wan şevêt reş kirine evroya ron û geş. Cengê Cengê Gencê Delal yê di Behdîna û Kurdistanê duhî duhî li çiyayê pêşmerge bûn. Berevanî li axa xwe dikir. Evro zend û baskêt xwe heldayne welama xwe welatê xwe avedan dikin. Genc samanê Kurdistanê ne. Ez vê ez evê bi bawerî dibêjim. Her wextê delîve bû gencê di Kurdistanê peyda bît, şayne li ser astê cîhanê cihê xwe bikin û ala Kurdistanê li dehan ciha û li cîhanê helden. Berdewam ez paşerojeka geş di çavêt gencê di Kurdistanê dibînim. Paşerojek bo gencê paşeroj bo gencêt me ye û hîvîdar im, hîvîdar im ku guhê xwe nedene hindek gendêt dengêt ku tovê bêumêdiyê li nav we diçînin. Guhê xwe nedene wan denga ku evîniya gel û welat di dilê we de sar ken. Partî. Bi xebata bab û bapîrêt we 79 sal e ev alaya bilind kirêy û ev alaya yê destê we genca da da partî berev qonaxeka meztir û geştir biben. Hîvîdar im hîvîdar im ev hilbijardine bo wan genca ezmûn bît. Bila gencêt me giyanê pêşmergayetiyê biçine ser sindoqê dengdana û deng bidene nwênerêt xwe, nwêner û xizmetkarêt xwe, lîsta 275 ya Partî Demokratî Kurdistan. Xwişk û birayêt hêja, kiç û jinêt Kurdistanê beşekê gelek giring yê civata me ya medenî ne. Di hemî warêt jiyanê de bi dilsozî û dahênerî xizmetê dikin. Afret wêneyekê ciwan yê pêşkeftina Kurdistanê ye. Stûnêt mal û xêzan û civakê ne. Bi bê wan ne xêzan heye, ne mal, ne civakeka pêşkeftî. Her wesa rolê mezinê di mamosta û seydayê dînî bo parastina behayê civakiyê di me û ragirtina aştiya civakî cihê rêz û teqdîrê ye. Piştevanê di pêkvejiyanê û yekdî qubûlkirinê ne. Dîn Rêka bexteweriya mirovan e. Dîn hind li nikmeyê pîroz e. Pêdiviye bilind û pak bête ragirtin û qet bo berjewendî yan bo siyasetê nabît bikar bêt. Cemawerê hêja xwişt û birayt xweştivî. Siyaseta partî û Serok Barzanî ya hekîmane, xweragiriya hewa û sebr û bênfireya hewa cihê rêzgirtineka zora mezne li hemî cîhanê. Her eve jî bûye sebebê serkeftina diplomasiyeta Herêma Kurdistanê. Partî û rêbaza Barzaniyê nemir dê berdewam bin. Em miletekê xweragirîn, xudan dozeka reway ne. Her eve jî hêzê didete partî û partî dikete xudanê doza Kurdistanê li her cihekê bît. Di bin sêbera partî de xelk hest bi êmnahiyê diket, hest bi îstîqrarê diket. Me divêt digel Bexda hemî kêşe û arêşiyêt aş xwe bi şiklê aştiyane û bi diyalog û lêktêgehîştin bi rêka bi cihînana destûr û sîstemê fidralî çareser bikeyn. Me divêt partî bihêz li Bexda bît. Çunkî partî dişêt li wêrê hevsengiyê biparêzêt. Dişêt bibête bibîte parêzerê berjewendiyêt Kurdistaniya û yêt Iraqê bi şiklekê giştî. Dişêt parêzerê hemû pêkhata bît, çi misilman, çi mesîhî, çi êzidî, çi kakeyî, çi saîbe yan her bîr û bawer bît, çi turkuman çi ereb. Turkuman, kurd û aşûr, siryan, şebek, ermen yan her neteweyekî dî. Tu her ciyê bî, hun her çiyek bin, partî dê berdewam bît li parastina hewe. Pişta pişta partî bigirin. Da partî bişêt xizmeta hewe biket. Da mafêt hewe parastî bin. Ku partiya bi hêz bît, yekrêzî, yekdengî, pêkvekarkirdin, hevkarî û tebayî dê ya bi hêz bît. Wextê eve hebin û wextê eve hebin, partî û Kurdistan û hêz û layenêt Kurdistanî li Bexda dê baştir şên, mafêt destûriyêt Kurdistaniya û hemî Kurdistaniya bi hemî pêkhatêt xwe ve bi dest bihînin û biparêzin. Xweş devîne. Kilîla vê hemiyê jî koda vê hemiyêş ya destê hewe da. Ya destê heweyê dilsoz da. Em piştrast în, wextê em vê coş û xiroşa we dibînîn em piştrast în hun jî texsîriyê nakin. Roja 11 heyvê Dê destê partî pês ken. Dê partî bi milyonek û zêdetir denga hinêrne Bexda da Kurdistan ya bihêz bîtin û zêdetir bihêz bimînîte ve. Ji ber vê hindê we'dê me me hemiya çi ye? We'dê me hemiya çi ye? Bi yek deng bibêjin lîsta 275 a Partî Demokratî Kurdistan. Xwişk û birayên hêja da ku Kurdistan bihêz bimînît. Pêdiviya partî bi hêz biçîte Bexda. Çunkî ew hêz e ya ku dişêt karêt mezin biket. Hisabatêt mezin bo partî têne kirin. Min yek daxwazî ji hewe heye. Xwişk û bira û cemawerê partî û xelkê Behdîna û Kurdistanê heye. Roja dengdanê bihênne hizira xwe. Hizira xwe bikin û yek pisyar bikin. Kê xebat kiriye? Kê şehîd dane? Kê kê gehandiye evê azadiyê û avedaniyê û aramiyê? Kê ev tişte kirîne? Kê dişêt berdewamiyê bidete avedankirinê û evan destkefta biparêzêt? Kê dêşêt paşerojeka Kurdistanê misoger biket? Kiye xwe bo dujmina neçemandiye û xwe bo dujmina naçemînît? Dengê xwe bidene wê lîstê ku bişêt dew welatê te biparêzît. Ewîş lîsta Parta Demokrata Kurdistanê ye. Parêzerêt maf û destkeftêt Herêma Kurdistanê. Ji bîr nekin hevalê hêja ji bîr nekin yek dengîş li vê mentiqê. li Behdîna bo me zor e. Lazim e şertê me û şertê we eve bît, yek dengîş li kîs me neçî. Lazim e roja dengdanê kes nehêlin. Hemû vekra bo sindoqê dengdanê û berev dengdan bo lîsta 275 ya Parta Demokrata Kurdistan. We bêşik ev coş û xiroşa hewe, ev amadebûna heweya evro dilê me germ kir. Dilê me germ kir ku bêşik em yê di berev wê rêkê diçîn, em ê di berev wê serkeftinê diçîn. We'dê me û hewe roja 11 11 û bi xêr û bi xweşî û selametî bo Kurdistanê înşallah.